Kurê min navê min Emîna ye. Emîna Seyd Ehmed. Ez li Mikêfa hatime dinyayê. Zaroktiya me eziya talîma. Tu zanî zaroka talî di malê de çawa ye vê ca. Em li ser wê jî gelkî naştexilin. Gelkî delaliya bavê xwe ye, diya diya xwe ye. Min xweşî dît hingî. Di piçûkaya xwe de ne gelekî ez mam. Axirî hê ez zaro bûm ez da. Navê min Silêman e, Mihêdînê Silêman e. Mewalîdê 48 me. Em Zorava bûn. Berê em Sîha bûn, piştî dê em hatine Zorava. Zorava piştî ku em tê de baş man, ne şeş heft mal me Siryanî tê de hebûn. Ev ê dî jî gundê mala Ehmedê Ûsiv e. Wekîlê wa cêkî Siryanî tê de bû, ew ne tê de bûn. Min şeş kur û sê keç anîne. Fiêl wê di do çûne çiyê şehîd ketin. Wê dî jî elhemdulillah li heyatê ne. Zewcîne hemû û ê birîndar jî çû li Ewropayê niha. Xwedê niha ez wî tenê mane. Hemû zewcîn bûne bi xana xwe û em her du tenê mane di vî xanî de. Em bûne hevalê hev, berê me dilê hev têşan, em ji hev diqeherîn, em ji lev dihatin. Lê îro em hevalê hevî bi rastî ne. Bêxiş. Bawer ke got diçê sûkê çavê min li devê deriyê wê kengî ê. Yanî wilo nû em mihtêcî hev in. Û şikir ji Xwedê re em ne poşman in. Xweşî û nexweşî me feqîrî dît. Û min piçekî me heyî jî dît. Elhemdillah weke gotiye em mestûr bûn. Heyata me wilo xweş meşî yanî. Ez em zewicîn Zorava. Ev Zorava ser Tirbespiyê re. Em li wê dê zarokê me li wê dê bêjir hatine dinyayê. Lê yek Xwedê da bi çêl bû ez hatim û yekî dî jî li vir çêbû û li vê dê em me berdewam kir. Niha teqrîbê 35 sal, 36 sal çêbû em hatine vê dê. Na em li vir in heta ev hewadisê melebê çêbûn. Êdî me çû ji xwe re me bîna dikirîn û em li Şamê miîşet bûn. Zarokê me jî dikan vekirin, ê diçûne şixula, ê ew dikirin. Bi Xwedê hingî zarokê min jî mezin bûn êdî. Bawer ke ji Xwedê wilo bi hewarî xweşî çêbû wilo levgehana hev. Lê ema dîsa zalima nehişt. Ew der jî jî ser merve xirab bû û bi xwedî dîm jev bela bû. Her yekî bi derekê de çû. Û hatî vê cenha me dibînî em tenê mane di vir de. Ez bi xwe jî ez teqrîbê neh sala li Tirkî mam. Nexweşiyê min gelek çêbûn, girêk min bir çêbûn, sê çar emeliyat min çêkirin. Û êdî em vegerihan. Gundê me fileh hebûn û misilman hebûn. Gundekî piçûçik bû Zorava, deh duwazdeh mal bûn. Leqeba bavê Xêredîn hê xort digotinê Ebûlxêr. Wextê ez jî birim, ez ne mezin bûm jî digotinem diya Xêredîn, Umelxêr. Yanî navê min çû. Ê wî jî kê yanî digotinê Silêman ema Ebûlxêr bû. Xwedê wilo hez kir weled Xêredîn çêbû me dîn pê ve kir me kire Xêredîn. Yanî ez bûme diya Xêredîn ew bû bavê Xêredîn. Zarokê min çûne medresê ku me navê diya we çi ye nizanîbûn navê diya we çi ye. Bi hewwerke ji Xwedê. Nizanîbûn mane sekinî digot diya me navê diya Xêredîn e. Nizanîbûn navê me. Ji ber ku ev gotin hate ser me û wilo bû. Bes navê bavê xwe zanîbûn. Di harê de jî ha kaza. Ez ê gotinkê bêjim belkî ne ne mezbût e. Hevaleke me ji min kêfa bû. Malayê li vir bû got wele me hez kiriye navê mala wê li pişt vê medresê cem bîrê ye. Tên û têne devê deriyê me dibêjine yekê dibê mala Emîna Sehîd ne ev a? Dibê na wele. Emîna Sehîd li vir nîne. Vir de wê de navê bavê zaroka nas nekir. Çûn halo diçin ê min ê piçûkî şehîd ketî ji medresê ve tê dibînin ew pîrek Ji hineke dîtirê dipirsin. Dibê malek li dora vê medreseyê navê pîrekê dibêjinê Emîna, Emîna Sehîda. Hûn nas nakin, hemû rebena nas nakin. Ewî his kir. Dibê xaltîkê hûn li kê te dipirsin? Dibê Emîna. Got ji ku dê ye? Dibê ji min kêfa ye. Got werin werin ez ê mala we anî. Got keçe werin em ewil hatine ber vî derî û min derî vekir. Û xwe min bês kirin yanî got çima navê te nizanim got keçiko navê me Diya Xêredîn e. Yanî vê yekê ez hatime naskirin. Cem ereba, cem kurmanca û elhemdulillah şikir ji Xwedê re bi Xwedê kêfa me ji hara me re tê ya wa ji me re tê em kêfxweş in di vê harê de. Bi Xwedê kurê me me heval nas nedikirin. Hingî wextê şehîd ket li vir konî danîbûn. Hingî rehmetiyê Xêredîn sefê hefta bû. Hat got da xortek şehîd ketiye. Çilo şehîd ketiye? Fikrê me bi nîzamê me digot qel cem nîzamê got na da yekî kurd a, kadirin, qederek çêbûye û şehîd ketiye û konê wî li tara wî aliye. Ez dergûş bûm hinkî. Evê min î niha li destê min bû. Raştiye wî li milê xwe kiriye û ez birime bin ku. A çûm fi'len alem gelek hatibû. Me ezawa kir û em hatine malê. Du roj sê roj tê ve çûn keçikin halo hatine cem mala me got da em kurd in em hatine alîkariyê. Ez mam got ka çi hûn distênin? Min nizanîbû ka alîkarî ji bo çi ye jî. Got got alîkarî pera hizbekî me heye, em kurd in û hal û hal û. Bi rastî ez heqasî pê nefikirîm. Bi hewerke cara ewil min pere dan 25 wereqe dan. Ew bû bi min re. Min 25 wereqe dan û çû. Xwedê heval em bûne Hino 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 em kirine cebhewî û ew jî bû cebhewî bi jinê re. Piştî wê kurkê me çîrokine kurdî anî. Digot reşê û rewşê êvarî ji taliya şevê ji min re digot. Wilo giriyê min li ser wa dihat, zilm bû. Dûvre goya dê van kitêbeke xweş aniye. Ev kitêba hevalê Mezlûm bû. Anî got û ser zilma wî ew bû û min dî devê halo girt got bes e. Îşev çû. Girt û çû. Ez wê şevê hinkî neraziham. Ew çi çêdibê? Weke ti çakûçikî li serê min bê. Bû şeva dî wî çaxê dîsa hat. Got ez werim da, min got were. Dîsa ew kitêb wî karî ji min re xwend. Me ev fikir nû nas kir. Bavê wan nizanîbû. Ewî ez kirime dost. Me digot em dizîna û tu nabê ev jî dost bû. Wî jî dostanî bi ceba wî ya re dikir, wî jî ji me re nedigot. Bi Xwedê êdî me kar kir. Xwedê em diçûne pemboa, em çûne nîska, em çûne awa û dawî jî na milet da. Me karê silhê kir. Êvara em di silhê de bûn, bi roj di alîkariya de bûn. Lihemdillah yanî me derbas kir wilo. Ew jî çû, ê min ê li dûv ew jî gihayiyê da. Xwedê alîkarî jî em çûne alîkariyê, em çûne nîska, em çûne yanî tapanê me hebûn. û roja îne mistemir bû em diçû. Xwedê lêdan li me diket heval, nizamê em min dewlê min dibirin, siyasiyê min dibirin, em min eskerî min dibirin. Xwedê du zaroyê me çûn, du xortê min çûn yanî hinekî me tembeh li wa kir me got zehmet a hûn herin. Ema hûn herin jî dûvre vegerandin jî dîsa zehmet a. Em nebûne man'ê zarwê xwe. Bes me şertek li ber we danî me got hûn herin nevegerin. Hûn wextê hûn herin ser tawanê bi ser me de newin. Ev ji me şert li ber wa daniye diya wa bêtir ji min. A diya wa bêhtir ji min ev tişt got. Çûn û heta weke îro navê şehadeta wa jî ji me re hat û elhemdulillah şikur. Willa em bê ne zehmet e willa zehmet e. Willa jê zehmettir nîne. Lê nexta welat wilo ye. Qelenê welatan. Hê jî em dawa wilo dikin. Rabû me dikir heta giha not û çara. Cebhewî me hemû me pêk danî rojekî qirka me girtin got were here cem serok. Me got ser çawa. Xwedê em çûne ji Hesekê û Merî Camêr hebûn nehdeh mal bûn. Hatibûn ji Heqa Mişlo bûn ji vir bûn ji devera hatibûn em çûne wê dirê em rûniştin guhana Şamê me dî serok em em rûniştin serok min dî derket got kes em rabûne ser got kes destê ma kes rûyê maş nekê ebeden merheba merheba me dayê de Merheba piştî me dayê de em rûniştin yek bi yek em rakirine şipê. Got welatparêziyê we çi kiriye û çi nekiriye. Ji kîja muhafizê ne, kîja mentiqê ne. Yanî her yekî ji me rakirin sual ji me kirin. Ji xwe ez çûm bêje xilasbûyî bû. Esker mabû. A awê me yê mezin li wir bû hingê. Awê mezin Xêredîn. Siya Rista. Û cara di duwa piştî wê du sal. Nisredîn. Eyn du sal diketinê. Ez çûme Şamê. Hingê Nisredîn li vir bû ê min ê biçûçik. Ew jî li wir bû. Bes ji wir hatibû. Ez çûme wê dê hevaleke keç Min li wê dê dît li vir kar dikir ez nas kirim. Piştî serok hat suhbet me kir û tev de bes em wextê çûn em sê jin tenê bûn. Êdî hemû mamosta bûn, roşenbîr bûn. Ê mezin nebûn li me de em bolmanek bûn em çûn. Bes em sê jin tenê wehîd di nava de bûn. Wela gelekî sohbet ji me jina re kir. Saya Xwedê û serê serok wellahî wî em çavbel kirin lawo. Wellahî wî guh da jinê, gereke jin ji rabê û rûnê bêje serok. Gereke ji vir heta bi wir bi lingam çûbane cem serok. Wî heqa qedr û qîmetek da jinê. Xwedê dîk hevalaka ji goya dêm go ha piştî go civat bela bû go tê li vir mênî min go hevalê min go hevalê te îşev çin rikne dîn razin û tu li vir be subihî me bê te naçin min go wela go wilo bê zê mênî rabû eman piştî bela bûn em çûn wê şevê bi şev jî kevokê serok nedirazan. Em birine cem kevoka wî dawa vê cem min fihêt dikir. Hingê ez jî kêwilo ne weka niha bû te dî. Bi rastî me şerm hebû li cem me. Ku şerm neke. Tu diya digire layê. Şerm neke, fihêt neke serê xwe rake û ez digo diştexilî min halo dikir. Digo li çavê min meyzê û biştexile. Digo te li çavê min meyza tiştexilî Xelas tu wî weke min. Ez jî û tu weke hevdû ne. Xwedî dî mewlo êm da kevoka, mewlo ew sohbet kir bi hev re. Çi roj bû. Got vî dijminê halo hov hema hê em sax nemirî carke dî me wî dîtibane û bes ew tenê. İnşallah me bînin. Hê nemirî me wî dîtibane û ne tiştekî dît. Xwedê xwîna va şehîda û keda. Xwedê got me wî dît Kurdistan çêbû. Heta em wî nebînin me Kurdistan nedît. Walla di axirê de me bînin. İnşallah bînin. Qenaateka me. Hê vê ca hêviya me Xwedê û qencê Xwedê û qencê weke wî. Vê ca sûretê min de'w li wa kir min got sûretê min ne safî ye jî çima wa vê ne safî aniye got em ê yekî paqij te rê nû nehanîn êdî ji min re. Me tev da sûret girtin di qaê de me girt. Devera lê diştexilî, em li wê dê bûn, li wê dê me girtin. Bes min gelek pêre li mala wî girtin. Ew ji min re nehatin. Ji min re gotine mêhn ka vêca çi mesele çêbû? Min dawa ê cem wa kir ev ê ko dakê ne niha ne ê ka mîrê wa bûn. Ne safî bûn. Lê ê ka mîrê wa na li mala wî gelek me girtin ji min re nehatin. Tê bîra te tê û ev sora bû. A tê bîra me. Ne? Kêliyeke çawa bû? Hestê te çi bû? Xwedê kêliyeke xerîb bû. Wilo cana jê min digot bi rastî seroka ez cem im. Yanî tişteke xerîb bû. Ez di hefa wî de ma û ez wî dibînim û min re didê û distênê. Tişteke xerîb min ji xwe re didît. Ji bîr nabê, ti carî ez ji bîr nakim. Ew zikra min de naçê ebeden. Weke niha, eyn weke niha ercem. Yanî ji bîra min naçê gotinê wî, îştexaliyê wî. Lê ema me weke me weke niha fêm jî nedikir. Tiştin hebûn me fêm nedikir. Nû vê talê gotinê wî got ji me re gotin nû em niha pê dihisehin. Erê em umî bûn. Wilo bes ema em germ bûn. Em dilekî şewitî welatparêzî em dihatinê de bi rastî. Niha carna jê em bê em betilîne. Hingî me nedigot em betilîne. Her û her em dibezîn. Erê tişteke xweş bû bi rastî. Tiştekî nû bû ji Kurda re hatibû. Xêreddîn Ristam yek serêkaniyê Dirbêsiyê kar dikir. Tê hevalek li wir şehîd ket Ristem bû. Hingê navê ew kayê herekayê li xwe kir. Ristem. Û ev Siyamend Nisreddîn Siyamend li xwe kir. Ya Siyamend kurê navî Nisredîn bû bes min berê gelkî hij navê Siyamend dikir. Piçûk bû ileh min digot yê Siyamend. Siyamend Siyamend vê taliye min hatine vir û çû medresê navî xeyirt. Bû Nisredîn. Kete nav kar de ku ez ê vî navê diyam hijê dike ez ê li xwe kim. Û ji xwe nexeyira. Ew nav lê bû heta şehîd jî kir. Navî Siyamend bû. Erê tu gungî diyam hij vî navî dikê ez vî navî naveyî. Erê 2004 a di mel'ebê de Mesûd di mel'ebê de birîndar bû fişek piştayî dabûn. Birine misteşfa Ezîziyê ez heyvekî duwar cem mam û xistina hepsê de û baş bû elhemdulillah. Ew li vir a? Na bi Xwedê me derbasê derve kir. Nikaribû bişxilî fişek li ber piştayî dabûn û yekî me Omerkî jî ha li vir dabûn. Di vir de mabû fişek. Ji Qamişlo. Hocam tev de heşt heb mutxurifekî halo de heşt insan em tê de bûn yê mel'ebê em tê de bûn. Yê yê go meş kirine fişek davêtin lingê wa dixistin wa behsiya fişek davêtin ew fişek tfecirî lingê illa davêtine lingê wa. Vêca ew di bin tezîbê de bûn. Şirta li devê derî bûn. Em dijmartin siba û êvara û nî û hetû li ber me bûn. Em di xurfê de jî li ber me bûn. Xwedê me insanekî hizbê va hizabê ha me nedîtin. Illa carekî 15 diyawa nediştin ez tenê li cem hiştim. Her yekî ew nabû. 15 muhamî hatin. Cinayê wana siyasî hatin navê wan insan Êma ku çûn guhêz negihabû mel'ebê ha. Diçû eşwayî. Di dikanê de bûn, bi dikana baviya fêkî hebû. Dikanê de bû ji sibihî heta nîro, piştî nîro. Bav hatibû malê firax danîn û ew li tê de bû. Ê tecnîdê dibêjiyê de kuro em herine mel'ebê halo halo. Kurê me hij gokê jî nedikir. Û bi Xwedê perê wî di berîka wî de ne, ê dikanê bê çi firotiya. Hemû jî di berîka wî de û bi ê tecnîdê re siwar dibe û diçê. Nagihine mel'ebê. Yek li pişt de fişek lê dikeve, li serî dikeve. Wextê kurik lê divegerê, gomdî qeremê min jî sist bû. Yanî ez neyşa bes tiştek weke tiştek li pişta min ket û qeremê min hatine xwar. û dikevê. Vê cewî ji wê dê kişandibûn anîbûne melebê. Wellehî ew çermê rûyê wî serî wî kiribûne ku hawilo bi erdê ve wî kiribû. Wellehî min diyaxirî niştexilê ha weka vî cawê wî cilî reş bû. Serî wî na min digot tu cara ev însan. Erê. Vê ca wextê dibin lê dirajne pora wî halo dihildin. Dibê ente kurd î ereb î? Ê tecnîdê wî nas dike ew jî yekî dêrî bû. Cîranê dikanê bû. Çav lê kir got Mesûde got la sîdî la la ereb ereb ereb. Got wî ez îdî wextê got serê min berda got wî ez dihefandime bin wa tawla. Bêje ji ber wilo wî di nav ê xwe de birine Hesekê wî li wir Heft heb xistibûne taliya tirimbêlê biribûne Hesekê. Mabûne li wê çolê. Erê wila. Wî wiha sebaba ew qas kirin behsa yekî kurd nekirin ne got wila di mel'ebê de got Seyid Muhafiz hatiye kevira avêtinê de em mişkile xulqandiye. Ha wî reîsê emin dewlê am tiştanê ya. Wilo bû. Xwedê ser kurê xwe re sekinî ma û ez geriha min digot kanî heta wî got ya dê ha halo çavê wî di hundirû de bûn ev der hatibû ser devê wî hinê iltîhab girtibû û vêca ha halo bisimila wextê got ya dê nû milê Eyşe min qîr da û dilê min çû. Sibatê birayê wî îlan kirin. Nehiştinim ku hûn deynin di vê hewşê de bav sibihî dibirine cem xwe mefrezê û ew dihatin li vir dirûniştin. Miletê me dihat got dewlet rûniştiya. Tu zanî miletê me re bena çavşikandîna, ditirsihin, bera paş divegeriha. Heta dikete piştî eşayê nû wî wî berdin bê dihera malê. Û duwazdehê adarê êdî birîndar bû. Erê wallah. Yanî hê hêstrê me ji vî xilas nebûn ebû lo bû. Vêce ilm ji me re hat ji Tirbespiyê re got wallah kurê bavê Xêredîn êdî jî şehîd ketiye. Wallah şo hê ne şo. Hingî Tirbespî rabû ser xwe bi rastî yanî nêhta wan nebû rabin. Êdî dirabine meşê hingî dî di vî elefê de yekî dî kurkekî dî birîndar dibê di meşê de wê dî. Yanî bi Xwedê kurê me dît heta tu wê bes. Keça min ev Xêredîn e ê mezin e. Mesela ev baş li çiyê me. Ev ê mezin baş li çiyê me. Lê ê biçûçik çû dom nekir. Zû şehîd ket. Berî wîna bi salekê şehîd ket ez bê. Ê ê ev na. Ev îlan kirin, konî wî danîn, eza wî xweş bû. Hingî dewletê hişt. Piştî wî ne ev îlan kirin weda nexweş bû. Ew bi xwe navê her tika pevre hatibû. Vêca cebhewiyê vir nehiştibûn. Gotibû ji malbatê re giran e. Hingî ez nexweş bûm jî. Got diya we nexweş e û ji malbatê re navê di dûa pevre hûn bibin zehmet e. Vêca ê biçûk pêşî şehîd ketibû ew îlan kirin. Ev hiştin. Bû sala dî vêca neqeba partî û dewletê gelekî nexweş bû. Nû îlan kirin ha nehiştin em konî wî deynin. Û nehiştin heta em di malê de jî gelekî zor me kirin. Erê. Yanî ev ev na ez bê hema not û şeşa bû ev ê not û hefta bû. Rehma Xwedê wa û hevalê wa teveka bê û xwîna wa Xwedê belaş nebê Rebbî. Îşellah belaş jî naçin. Xwedê min qurbana ê mayî ke Rebbî. Ev jî ê min û bavê wa ya. Beriya salekê du sala ye wellahî. Ev jî ê min û serok a. Ev Şamê me girt. Ez şevkê li cem beyîtîm. Şeveke xweş bû, ji bîr nabê, ji qafê min dernakeve ebeden ew roj. Hema careke dî jî wilo me wî bêhn kiribana, hema min li cem nemabana jî bes me bêhnayî kiribana, berdabana êdî tiştek ji Kurda kêm nebû. Û em hêviya me ji Xwedê heye ku em wilo jî bibînin û ew jî bigihê heqê xwe û bigihê mirada xwe ji wê qulê derkevê Rebbî. Bi izna Xwedê wê der jî kevê. Xwedê emrî wî ji Kurda re dirêj kê. Bana serê wî me jî. Elhamdulillah ku ev ê me bû ne ê ê dijminê me ye. Bana serê te bû. Elhamdulillah şükür ji Xwedê re. Xwedê emrê we dirêj kê. Ev baba xêrê bike. Mecbûr in îro em gihane di ber hebûne tinebûnê. Yanî lazim e îro serkeftinek ji me re hatiye devê deriyê me gerek em bernedin. Gerek em bernedin vê ewqeha. Vê vê xweşiya xwe sedê sala em vê zilmê de bûn îro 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 hemû tiştê me em dewlet in heta ihtirafeka diwelî ji me re divê bes. Em dewlet in. Bila kes hîle neke. Hemû tiştê me hazir e. Hemû tişt hazir e. Yani gerek em vê tiştê fêm bikin û inşallah serkeftina û em serokê xwe jî nav xwe de bibînin û ji her çar parçeyê Kurdistanê jî em serkeftinê dixwazin û em tifaqê dixwazin. Serokê me kêmayê milet hebin jî lazim e ew serrast kin. Deverekî kêmayî tê de hebê lazim e ew serok herine wê dahmê wê dahmê wê damê rast kin û ji destê wan ve tê û Xwedê tifaqa vê miletê bike yek û ev milet bigihê meqseda xwe û ev miletê mezlûm ji vê ji vê zilmê derkeve. Miletê Kurd û serkeftinê dixwazin Kurd û Kurdistanê û jin jin jiyane jin jiyane azadiye. Yani tiştî ne tê bêje dawiyê de. Ya bo got ku jin jiyan azadî. Yani hevaltiya wî bi te re gelkî durust e. Hevaltiya me bi hev re rastî ye bi rastî ji ber ku xwîn e ji xwînê wêdetir nîne. Me xwîn tev de rijandiya, kezeba me tev de şewitiya, em tev de girîne, em tev de kenîne. Yanî tişteke xweş e, heyat wilo ye. Û ez tiştekî ji Xwedê dixwazim, ez piştî wî nemênim. Wilo mirineke tev de xweş bû. Û ez bi xwe dihisim ew jî piştî min nemêne. Yanî em mehtêcî hev in gelekî. Elhamdulillah ji kesî dinya milê xwe ve nekiriye. Dawiya wê mirin e. Me tiştê xweş dîtin û me tiştê nexweş jî dîtin û çavê însan tişi nabê, ne ji piçek ax bê. Tiştê me digot gelek tişt çêbû û gelek tişt çênebûn jî. Heyat wilo ye. Elhamdulillah.